Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û deveran ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser salvegera damezrandina Partiya Yekê li Rojavayê Kurdistanê rawestin. Gelo damezrandina Partiya Yekemîn li Rojavayê Kurdistanê di kîjan şert û mercan de hate damezrandin? Armanc ji avakirina partiyê çi bû? Ji dema damezrandina Partiya Yekemîn û heta roja îro partiyên Kurdî taybet li Rojavayê Kurdistanê dikarîbûn çi guhertin û veguhertin di civaka Kurdî de bi pêş bixistana? Her wiha erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milê partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ne? Divê bi çi rolî re bin? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî damezrandina partiya yekemîn li Rojavayê Kurdistanê, em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi temojvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanên xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me di mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yekemîn siyasetmedar birêz Mihemed Hemdûş, berpirsê Partiya Demokrat a Kurdî ya Sûrî li Şehbayê birêz Mihemed wî bi xêr hatine. Spasiyê we dikim, silav û rêz ji bo we jî. Belê, em bi xêrhatina mîvanê xwe yê duyemîn birêz Esed Mennan, ew jî endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê birêz Esed wî jî bi xêr hatine. Di nav xêrê de bin. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Esed ve dest pê bikin. Birêz Esed wek tê zanîn di çardehê meha pişberê ango meha hezîranê sala 1957 de yekemîn partiya kurdî li Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin. Eger mirov bixwaze nas bike têkevê kûrahiya dîrokê û hinekî vegerê wê demê. Şert û mercên ku partiya yekemîn tê de hatiye damezrandin çi bûn? Hem şertê şert û mercên Rojavayê Kurdistanê bi taybet û hem jî şert û mercên Sûriyê giştî û cîhanê giştî çi bûn? Navê partiya yekemîn çi bû û armanc ji damezrandinê çi bûn? Kerem. Em hemî temaşevanan silav dikin. Bi rastî 67 sal in di ser damezrandina yekemîn partiya kurdî li Rojavayê Kurdistan û li Sûriyê hatî damezrandin derbas dibe. Niha gor wek partiyekî siyasî kurdî di Rojavayê Kurdistanê de gor dîroka Rojavayê Kurdistanê ev partî hinkî dereng hatiye avakirin. Niha em dizanin yeke duyemîn demê ku Kurdistan tê parçekirin Rojavayê Kurdistanê wek sînorê wê tê bêlikirin ji Bakurê Kurdistanê tê qetandin û dibe binxet û girêdayî erê peymana Seyk Spî ku girêdayî dewleta Sûriyê dibe. Yanê 100 sal heye, 100 sal heye. Belê 1916 de. 16 de wek peyman hebû em bi bi di em yanê di pratîkê de piştî 1920 ew sînor hatin çêkirin. Yanê em Dizanin demê ku me re behsê serhildanên Kurda dikê, şoreşên Kurda dikê, bêtir li Bakurî Kurdistan di 200 salê dawî de çi li hember Osmanli bûye, çi li hember dewleta Tirkiyê nehatiye avakirin di 1920 şûn de. Yanê serhildana Şêx Seîd û yê Agirî û yê Dêrsim Li Bakurî Kurdistan çêbûn. Ema li Rojavayê Kurdistan demê ku wek parçokî biçûk ji Bakurî Kurdistan gî tê qetandin. Wek tevgera kurdî destpêkê yanê dereng bi rê ket. Wek dot xwestin, wek portîkî siyosî, wek xebotik tevgerî ji bo doza kurd. Çima ew derengî hat çêkirin? Ev pir girîng e, pir muhim e. Ji ber ku di avakirina Sûriyê de piştî Sykes Pîko rola kurda rolekî pir li pêş bû, rolekî sereke bû. Di wê demê de hacet nedikir wek gelê Kurd bi avakirina tevgerekê bifikire û tekoşînkê bike ji bo mafê xwe di Sûriyê de. Çimkî di Sûriyê de di alê siyasî de, di alê eskerî de, di alê aborî de, di alê civakî de gelê Kurd pêşengtî dikir. Di 1920 de demê ku Fransa derbasî Sûriyê bû, Meselen yê ku berevonî ji ber Sûriyê ve kirine pêşengtiya berxwedaniya gelê Sûriyê li hember Fransa kirine Kurd bin. Yûsif El Ezmê wek yekemîn wezîrê parastinê yekemîn hikûmet li Şamê hat çêkirin Kurd bû û li hember Fransa di Mereko Meyselûnê de şehîd ket. Li Çoyê Kurmênc kesên ku yekemîn gule teqandin li hember Fransa Kurd bûn. Yê ku di alî siyasî de şoreş kirine meselen yanê di şoreşa Sûriyê de Kurd bûn. Di alî siyasî de kesên ku di şoreşa Sûriyê de cihê xwe girtine Îbrahîm Henan û seroketiya şoreşa Sûrî di tevayî Bakurê Sûriyê de dikir, însanekî Kurd bû. Demê ku dest bi şoreşê kir Mala xwe şewitand, agir berda mala xwe wek biryarek da ku şoreşekê di Sûriyê de çêbike. Di alî li Şamê de di 1931 de yekemîn serokkomarê Sûriyê tê hilbijartin, bi awayekî hilbijartin, Mihemed Elî Labid însanekî Kurd bû û dewlemendkî Şamê bû. Ji ber ku wê demê yekemîn serok bû, heta seraya Komara Sûriyê tine bû, mala xwe, qesra xwe kir seraya hikûmetê Şamê. Û piştî dewra wî temam bû jî ew qesra xwe yanî kir xizmetî hikûmeta Sûriyê û ji hikûmeta Sûriyê re hişt. Yanî Di vê alî de gelê Kurd rolekî pêşeng di nav civaka Sûriyê dikir, di alî siyasî, di alî eskerî. Wêlo mê wek kano tevgerekî Kurdî çê bike û pê mafê xwe keve, hacetiya wê tune bû. Hemwelatîkî Kurdê Sûriyê bû, azad bû. Kîngê rê li pîşê yanê li pîşê wek gelê Kurd êdî hêdî hêdî yanê kelem hatin dînandin û ji siyasetê hat bidûrxistin. Demê ku ortax hêdî hêdî pêla şovenîzma erebî bi pêş diket. Ev pêl çawa bi pêş ket di Sûriyê de? Meselen demê ku partiyên Partiyên qewmî ser esaskî etnîkî hatin avakirin. Di wê demê de ew sîstema nû ku di Rojhilata Navîn de jî hatibû çêkirin piştî şerê cîhanê yekemîn û bi taybet hînê duyemîn jî avakirina dewleta qewmî di herêmê de wek sîstemekî nû hêşt ku partiyên qewmî werin avakirin. Di nav wê de jî Partiya Be'es Wek portîkê qewmî şovînî li ser fikrê Sotê El Huserî û Zekî El Ersûzî û Mîşêl Eflaq wana hat avakirin wek portîkî qewmî şovînî. Êdî ev pêla şovînî ne tenê li Sûriyê jî li tevayî welatên Ereb û pêş ketibû. Li Misirê jî Cemal Ebdulnasir serkêşiya wek şovenîzma erebî dikir. Vê gî hevdi temam dikir. Demê ku ev şovenîzma erebî bi pêş ket, Her kî ew pêş diket, her kî li pîşa gelê Kurdo jî pirs çêdibîn û ostengî li pîşê Kurdo dihat çêkirin, êdî Kurd didan ocîkî. Êdî hêdî hêdî îroda Kurdo di nav Sûriyê de lawaz ket. Va tiştî hêşt ku rewşenbîrên Kurd, siyasetmedarên Kurd bifikirin ku tevgerkî siyasî di Rojavayê Kurdistanê jî ava bikin, çawa wek di parçeyê Kurdistanê din de jî tevgerên Kurdî hebûn, li Rojavayê Kurdistanê jî pêwîstî hebû ortax gelê Kurd xwe bi rêxistin bike. Lê berî portiyê yekemîn yê wek Kurdî were avakirin, dîsa gelê Kurd di nav siyasetê de bi awayekî li pêş cihê xwe digirt. Di nav Partiya Şûî ê ku li Sûriyê destpêkê hatibû avakirin, di nav Partî Şûî de gelek siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd cihê xwe digirtin. Heta. Meseleyê keskî wek Xolid Begdoş Kurd bû, sekreterê vo portiyê bû û gelek ji serkirdeyê vo portiyê Kurd bûn. Lê di vir de jî ji ber ku di nav portiya Şuî de jî şovenîzma erebî di vir de jî pêş ket. Çimkî demê ku portiya Şuî hatiye avakirin li ser esoskî hemî gel wek hev in. Ne li ser esosê qewmîkî teng nedot fikrandin. Lê demê ku siyasetmedorên Kurd jî yê ku nav Partiyê Şuî di cihê xwe girtibin dîtin şovenîzma erebî li wir jî pêş dikeve êdî siyasetmedorên Kurd di wir de jî tên tehmîşkirin. Wê jî hêşt gelek siyasetmedor ji Partiya Şuî biqetin û êdî hewldana avakirina partîkî Kurdî bikin. Belkî hema ne tenê di wê solê de ew partî ji xwe serê ava bû. Helbet zemînê wê hebû, helbet nîqaş pir hatin kirin. Di encamê nîqaşê salek du sal belkî zêdetir jî di dew çorî Hezîranê 1957 wek yekemîn partî li bajarê Helebê tê avakirin. Heft kes wek di nav damezrandina partî de cihê xwe digirin. Erê di nav wan de çar kes ji Efrînê hebûn. Sisê çûn ser dilovaniya xwe Şewket Ne'san, Mihemed Elî Xoce û Reşîd Hemo û Xelîl Ebdala jî hîn zindî ye û du kes din ji herêma Cizîrê hebûn Hemîd Hecderûş û Hemze Nwêron û ji Bakurê Kurdistanê jî Osman Sebrî. Bo heft kesno di nav vê partiya yekemîn de cihê xwe girtin û damezrandina partî çêkirin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha Birêz Eshed jî têdî qolê kirê yanê gelê Kurd xwe wek yanê gelê resen yê dewleta Sûrî dîtîtin ji ber ku berevanî ji ber serxwebûna dewleta Sûriyê ve kirine wek dibêj bûne şehîd bûne siyasetmedar bûne leşger yanê di tevahî milan de Xwe berpirsyar dîtine da ku vê dewleta nû ava bikin. Ji ber wê yekê dîtine ku di demê pêş de jî wek dibên dîsa bê maf hêştine, şovînî bi pêş dikeve, şovîniya erebî bi pêş dikeve, gelê kurd neçar mayî partiya xwe ya yekemîn ava bike. Niha em werin ser avakirina partiya yekemîn. Navê wê çi bû? Armanc jê çi bû? Her wiha di piştî avakirina vê partiyê dikarî çi rol bilîsta taybet di perçê Rojavayê Kurdistanê de? Di serî de spasiyê we dikim û spasiya ekîba televîzyona jî dikim ji bo û temaşewanê we bi rûmet jî we derfet da me bi dengê xwe bigihîn gelê xwe. Spas. Bi rastî ez dixwazim berî vê tiştekî bînim ziman ji ber ku ino rewşê gelî Kurd û Kurdistanê taybet yanê di wê demê de yanê sedemek din jî balê me re dikişîne ji ber ku ino damezrandina partî demek bi dereng ket li taybet li Rojavayê Kurdistanê berî wê jî gelkî raperîn û şoreş der li Bakur û û rojhilat û roj li başûr jî dest pê bûn, sedemek tê de heye ji ber ku ez dixwazim bi kurtî di ser re derbas bibim ji bo war bal were kişandin. Yanî seke care yekemîn gava Kurdistan hatî dabeşkirin yek di yanî bi xwe di salê 1514 de di wê demê de beşê yekemîn bû. Di wê demê de li ber ji ber ku şer di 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 şerê Çalderena de maberê du împeratoriya de bû. Maberê împeratoriyên Osmaniyê û Sefewîn de ji ber ku şerê sereke li wir bû. Di wê herêmê de bû. Di wê demê de jî dest pê bû yanê. Di wê demê de Kurda jî hewldane di xwe jî kirin, berxwedanê jî xwe kirin. Lê dijmin jî li hember wê hewldane jî xwe dibin Kurda civakê ji hev di bêxînin û ji dûr bixînin jî û xaka wan jî dagir bikin. Dû re jî yanî sedsaliya nozdan dest pê bî. Sedsaliya nozdan jî tijî bû yanî bi rastî gelkî gewrandin bi xwe re anî. Di wê gewrandana de şerê cîhanê jî her di ketinê. Şerê cîhanê ê yekemîn ji 14 hetanî 18, ê dun jî ji du jî ji 39 hetanî 45 de di hundir vê çend salna de gelkî rûperîn dest pê bî. Wek hevêr anî ziman bi rastî di wê de di 1925 Şoreş dest pê dibî, sî de şoreş dest pê bî di ba Kurd de, di 37 de sû dest pê bî. Yanê şoreşa li Amedê, a li Agirê, li Ararat, li a Dêrsimê hev şoreştina dest pê bî. Dûra di wê demê de şoreş. Yanê li li Başûr jî di çel sisiya heya çel û pênca jî berxwedan wê derê lê bi ser neket, ew jî têk çû. Dûra di 22 yanê meha yekan de di 1946 a meselen hat ragihandin Komara Mihabatê. Hew jî di xîlal 11 heyva jî berxwe neda, dûra di şazdî mehê dezdan de nefs di wê salê de têk çû. Lê mixabin di wê demê de çi bî Kurd hinkî yanî Kurdê Rojava hinkî wek yanî dilsarî û hinkî tirsî ket dilê wan a ji ber ku hêvî xwe di beşê di mezin de bîn te nas kir. Lê dû re hewldane di xwe kirin yanî tev wê jî yanî wek mubadera ji xort û ciwan û xwendekarê di Kurd de dest bi avakirinê komala kirin. Komala yekemîn belkî di salê berî wê hebî di çend şeşa de hebîn dê du di ê bi şeklekî fermî di 52 ya de di dest pê kir yek ji Mihemed Mile Ehmed bû ê din jî Ebdilezîz Elî El Ebdî bû bi wan damezrandin piştî salekê feretir bû piştî çalakiyê wan xebatê wan de zêdetir bû di 53 ya de du kes din derbas di nav wan bû yanî me ra konê bi nav jî bike wek Samî Mihemed Mile Namî ê din jî yek kesekî din jî tê de hebî. Pî çar fere bî. Pî salek din dû re çû feretir bî. Rabî Artanê derfet cê re derket. Di 55 de weke vêranî ziman nekokîk li derehana de di hundir Partiya Komûnîst de derket. Ji ber ku hinkî daxwaziyê xurtir di ku di hundir Partiya Komûnîst de daxwaziyek wana hebî ku em jî wek miletê din yanê xêr e ma balevok bi zimanî kurdî jî netên weşandin. Çima ji bi zimanê erebî û ermenî li herêma Cezîrê dihat weşandin, bû sedemek di wê demê de jî xwe vekişandin. Di wê vekişandinê de demekê de man li ser xalên xwe dilivîn jî belkî hinkî komale ji xwe re avan kirin. Du komale hat avan kirin di wê demê. Komalîk li wê derê vêr dibên Kutlên Azadiyê wê derê Mihemed Fexrî û Cigerxwîn li Cezîrê man. Li vê derê Reşîd Hemo û Mihemed Elî Xoce nefs vanê dû re derbazî nav partiyê bûn, hev jî nefs di Komalê Azadiyê de bûn. Di wê derê de jî belkî dest bi ewê jî hat kirin yanê bi rastî di sala 55 de Osman Sebrî jî wî û Hemîd Hec Derwîş û kurê Opê Hemîd jî Mecîd Hec Derwîş û Mihemed Salih Hec Derwîş jî opê wî bî û dostekî wana jî hebî ew Fexrî Ferhan Îse Ew jî dostê wan bû. Ew ne giş Partiya Komûnîst dûr ketibîn. Wan jî dest bi damezrandinê kir navê wê yekîtiyê jî Yekîtiya Vejîna Wêjeya Kurdî. A sifte wexta a Mihemed Mile damezrandî ê wan Yekîtiya Xortin Demokratên Kurd bû. Ê vana Yekîtiya Vejîna Vejîna Wêjeya Kurdî. Demekê pir berxwe neda ji ber ku ino zû jê vekişîn hin Mecîd û hin jî dostê wî Ferhan va bi îtîbar îaz ji kê va ji Hizbê Şûî va hat. Di wê demê de hin kînekokî ma berê Rewşenê va û Usmê va hebîn Rewşen Bedirxan bi îtîbar tiştê dihatin weşandin berhemê her dika bîn. Hin ê Usmên bûn yanê ê Bahoz û Derdê Me û Elîfbaya Kurdî bî, ê berhemên ji wêjeya Rewşenê bê ji di wê demê. Hin kînekokî çê bî, rabî rewş bi bendorê Rewşenê rabî Mihemed Salih jî opê Hemîd hew jî jê vekişî. Li dawiyê Hemîd û ew ê bi tena xwe man. Hew û Osman Sebrî ba. Rabî dest pê kirin ku em ê li vê derê em ê dest bi damezrandinê partî bikin. Ez dixwazim di vir de tiştekî yanê bi rastî bînim ziman. Yanî bi xwe damezrandinê partî bi xwe di heyva hezerê nadibî. Di 56 a de bi destê Mihemed ew Ebdilhemîd Derwîş û Osman Sebrî û Hemze Niwêran û Mihemed Şêx Îs bi destê van hat damezrandin. Lê hewldanê van çi bû? Got Heleb giştikî kutla Helebê ji dest me çû. Yanî kutla Azadî li Helebê ne bi navî Efrînê bî, hin Kobanê hin Helebê ser ve bî. Di wê derê de gotin nabe di çayî kurmê ji me ve dûr bê. Rabî hewldan kirin têkelî xwe bi Helebê re kirin. Piştî hewldan xwe hevlêkirin çêbî. Di çardî Hezêranê de yanî carê yekemîn komîta navendî hate darxistin. Komîta navendî di wê derê de heşt beşdar bûn. Mihemed Elî Xoce, Xelîl Mihemed, Reşîd Hemo, Şewket Nesan û li derê de di wê demê de Mihemed Şêx Îs bi îtîbar ne beşdar bî, hewa yanê bîmana wek çawa hat kirin yanê ne ji damezrê re lê damezrandin di 56 a de bî asta din. Civîna hatî kirin cimûtiya komîta navendî bî. Yanê heger kongrek netê darxistin û netê bingehkirin aslin komîtê navendî jî netê darxistin. Belkî dû re jî di 58 de dû re kî derbas di nav re bû? Beşek ji azadiyê li Cezîrê. Mihemed Fexrî derbas nebû, ew Cigerxwîn derbas bû, dû re Doktor Nûrdîn Zaza hat. Di 58 de Doktor Nûrdîn Zaza bû seroketiyê partiyê û Osman Sebrî jî bû sekreter. Di wê demê de navî partî Partiya Demokrat a Kurd li Sûriyê. Dû re jî taban hing gotin jî hene hinkî tesîr belkî gotin hebî taban hinkî agahî dibin lê ji belkî ji dervayî Rojava hinkî bandor hebî un navê partî bigewirin. Heta na hinkî cudawî hinik dibin navê partî di wê demê de yanî Partiya Demokrat a Kurdistanî li Sûriyê ji ber ku wê demê de yanî şîarek mezin hebî wek digot Tehrîr we Tewhîd digot şîarê xwe manê xwe navî xwe Kurdistanî ye. Lê nav sifteh de nav Partiya Demokrat a Kurdî li Sûrî bî, El Partî, nedigotin El Hizb, El Partî Demokratî El Kurdî fî Sûriye, eyn bi wê nî. Dû re jî nav gewirî. Ê tabî dû re jî belkî weke vêlanî ziman, yanî bi rastî di 59 de ji ber ku hinkî yekbûna mabera Misirê û Sûriyê jî ji hevdu cida bû, dest bi operasyonê hat kirin. Operasyona herî mezin jî di salê şêstî de dest pê bû. Di salê şêstî de piştî dest pê bû bi îtîbar yanî ji di wê demê de rêveberiyê rêxistinê jî hinkî yanî nas bûn jî ji ber ku di 50 de salê di 50 de yanî wek dîrok tê tînê ziman hinkî derfetik hebî yanî di warê demokratiyê de kar dihat yanî di wê demê nefesek hebî. Nefesek dayîn hebû yanî. Temam. Ê di wê demê de belkî ji ber ku rêveberê partî giştekî di zindana de bîn, hewaldanin kirin gil kongir bidarxînin, derfet çênekbû, du konferans li dar xistinin. Yanî konferans ji yanî ji herêmê di astê duyemîn û jêr de de di di sîstemê rêxistinê de di wê demê de bîn. Wek lîcel mantiqî û fer'î jê re dibêjin. Ê di herêmî û şaxê dere de du hewaldan hatin kirin. Yek di 62 ya de Yek jî di 64 de her di jî bi ser neketin ji ber ku rêveberiyê di partiyê di zindana de bîn lê di 50 abê de di 65 de di wê demê de Mihemedê Nayê udwê lijnê mintiqî bî û Selah Bedirdîn jî ê şaxê bî rabî çûn di gundê Cemaeyê kongirek li dar xistin navê hizb kirin Hizb-il Yesarî wê demê bi şekilkî fermî hizb hat parçekirin yanê bû yemîn û bû yesar. Ew cara yekemîn e perçebûn di partiyên li Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Di 65 de di wê demê de hat perçekirin. Du re hewldanin hatin kirin yanê di salê heftê de di 21 tebaxê de hewldan ji yalî başûr de hat kirin her di yalî partî xwestin û beşek mezin jî ji partî dûr ketibî wê demê de. Rabî çûn beşdar bûn li wê derê. Navê kongir jî li wê derê kongirê noberdan yanî bê mana ne dev jê bernadin artine. Ê di wê demê de jî yanî wek rêveberîk demkî hat dildarxistin ji sê aliya. Ji alîkî meselen Ismet Fethella hebî, Yusufê Dîbû hebî û yek ceme Rifet Osman ji Şediya hebî. Çar bûn tê de. Ê carî din jî hebîn. Ê di di diyarî din de jî yek jê vê manî ziman dî ji damezirêra re jî yanê newetî ziman Mihemed Şêx Îsa jî ji ê musteqilîna mewcûd bî di wê demê de. Piştî wê li vegerê elesas di xîlal şeş heyva de xwe bigin yek. Mixabin piştî vegeran her kes wek heye ma. Rabî di salê 72 diya de carek din vegerên li wê derê. Vê carê kongira partî birêxistin. Kongira Partî di 72 diya de dest bi avakirina yanî rêveberîk daîmî wek dibêjin daîmî li wê derê dest pê kirin û dû re jî berdewam bî. Dû re jî zate partî jê û şûn de hinkî di pêşerojê de jî hinkî tiştin din ha biyarin hatin li pêş wan. Belê. Belê baş e em ê herin gel Birêz Esed. Birêz Esed niha ji dema damezrandina partiya yekemîn û mirov tedî Birêz Mihemed jî qalê kir di cara yekê tê damezrandin 1957 û cara yekê jî tê perçekirin orta perçebûn dest pê dike yanî ew jî merov dikare bêje aliyê wê neyînî yanî Ê partîbûnê 1965 piştî heyt sal in. Niha bi erêniya wê û neyîniya wê damezrandina partiya yekemîn û heta roja îro an jî mirov dikare bêje heta roja beriya. Avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk an jî beriya şoreşa nozdehê Tîrmehê 2012. Yanî ji 1957 heta 2012 partiyên Kurdî dikarî çi guhertin û veguhertin di rewşa civaka Kurdî de pêş bixistina? Mirov çawa dibîne wê guhertina? Belê. Niha di yanî di serdema avakirina partî de rewşa Sûrê guhertin di rewşa Sûrê de dihatin kirin. Niha di piştî partî hat avakirin bi salekê yekîtîk navberê Sûrê û Misirê de hat çêkirin. 58 heta 61 sê sala dewam kir. Di vê sê salana de Cemal Ebdinasir bi awayekî Wek dagirkerî ji Sûriyê re mudexeleyê Sûriyê kir. Biryara Sûriyê êdî lawaz ket û di vê serdemê de jî şovenîzma erebî bi pêş diket. Proje ortaqova dikirin li ser ostê Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Meselen ji we projena Demê ku Cemal Ebdinasir nîqaşa yekîtiyê bi Sûriyê re dikir, di wê demê de gelek ehlaf di mentîqê de di herêmê de hebûn. Li Iraqê jî Hilf Bexdad çêbûbû, Tirkiye û Îngiltere û dixwestin tiştekî wek wek mihwerkî di Rojhilata Navîn de bidin avakirin. Cemal Ebdinasir jî ji ber li hember va Hilfî were derxistin bi Sûriyê re yekîtî çêkir û heta xwest Ji ber ku Kurd li Sûriyê hene, ev beşo jî ket bin destê wî, xwest Kurdê Sûriyê wek di ecendeyê xwe, di xizmet xwe de li hember di li hember siyaseta dewleta Tirkî jî bide şixulandin. Hewldonkî hono jî kir. Û Di Sûriyê de jî wek kesayetekî bi navê Mihemed Talbi Hilal li li Cizîrê kar dikir ewlehî û siyasî de. Wî jî projeyek pêşkêş kir, di projeya xwe de dibê îşte cihê Kurda di Bakur û Rojhilatî Sûriyê de cihekî dewlemend e, pir zengîn e, li ser sînor e, sînorê yanî serxetê bi Bakurî Kurdistanê ve tê girêdan, ew xeteriyê çêdike li ser Ewlehiya Sûrê û di pêşeroja Sûrê de divê ku dewletek were ava kirin. Gerek em Kurda ji xeta sînor derxin û û siyaseta helandinê jî dest pê kir. Êdî zimanê Kurdî hat qedexekirin. Êdî Kurd ji seranserî sînor deh kîlometr hatin derxistin. Ereb ji herêmên din birin kirin şûna Kurda. Yanî siyasetkî Ji bo guhertina demografîk hîn di 62 de jî dest pê kir. Bi navê Kembera Erebî bû. Bi navê Kemberê Erebî. Di wê demê de heya ku yekîtî bi Sûriyê re çêbê navê Komara Sûrî Komara Sûrî bû. Heta Erebî tê tine bû. Yanî ji bo ji bo pêkhateyên Sûriyê tevahî bû. Tevahî pêkhatî temsîl dikirin. Ema piştî 61 bû Komara Erebî Sûrî. Demê ku ev nav hat gortin Komara Erebî Sûrî yanî êdî gelê Kurd hat înkarkirin û tevayî pêkotiyê din di Sûriyê de. Ji ber wê orta pêla şovenîzmê li hember Kurda dest pê kir û kesî bi navî siyaseta Kurdî deng bikiro jî dihatin girtin û êşgencenî pir mekin li wan dihatin kirin. Mesela yek ji damezrînerê partiyê yekê Mihemed Elî Xoce di zîndanên ewlehiya dewleta Sûriyê de di bin êşkenceyê de şehîd ket. Yani weqaso zehmetî serî serkirdeyên Kurdo di hundir de meşandin. Di di derve de jî niha piştî Mile Mistefa Berezonî jî 1961 şoreş li Başûrê Kurdistanê elan kir. Hilbet demê ku şoreşek li Başûr hat ragihandin, tevî gelê Rojavayê Kurdistanê jî bi awayekî piştgiriya wê şoreşê kir. Ji yoşkî de Eger pêşketinek li Boşûr çêbibo, li wi derî jî meselê çep û rost çêbibo se li vir jî li Rojavo jî bandor dikir. Heya di wê demê de pir nakokî di navberê Partiyê Şûî û Partiyê Demokratî Kurdî li Sûriyê pir sîrakî tûj jî hat meşandin. Ji ber ku hin ku destek dida şoreşa Berezonî, hin ku jî digot em umemî ne, em şûî ne, çênabe em ew teyarkê qewmî ye, em piştgiriyê wan bikin. Bandorkê wana gelek salan dewam kir. Û ji hişkî din de jî ev mudaxela ku şovenîzmê erebî kirî hêzên ewlekariyê û mudaxeley êdî destê xwe avêt nav tevgera kurdî jî. Êdî ew serkurde ji hev dizîn û hinek li hember hin ku dan şixulandin. Yanî ev sebebno giştik hişt ku tevgera kurdî li vê derê tam rola ku ji bo wê hatibû avakirin di wê xetê de nemeşê. Gelek xet derketin. Xetik ji wê xetê ke hebûn berxwedaniya xwe dewam kirin. Xetin hebûn piştgiriya Başûr kirin. Xetin hebûn bi rejîma Şamê ve hatin girêdan. Siyaseta wan meşandin. Ji ber vê parçebûn çêbû. Ew hêza heyî zeîf ket. Zeîf ket. Parçebûn di nava tevgerê de çêbû. Êdî demê ku ev parçebûna çêbû, ortak Her partîkî ejindeyê xwe cuda ne û li hember partiyê din tê bikaranîn. Ne ji bo xizmetkî ji doza kurdî li vi derê bikê, ortaq êdî ew tiştê nakokiyê di nav aliyê nava partîna de ew nakokî hatin merhela yekê hatin li pêş û xizmetî doza gelê kurd êdî çû merhela duyem. Ji ber wê yanî ew pêşengîkî Pêşengîkî xurt di nav tevgera kurdî de derneket ku konibê serkêşiyê bike. Û di wê demên hesas de. Di wê demê, erê di wê demê de konibê ji bo xwestekê gelê kurd di Sûriyê de. Gelekî guhertin û veguhertin di saha navnetewî de jî hebûn. Erê, ew jî hebû nexwendina siyaseta navnetewî Boş nexwendina wê cihê xwe li ku bigirin ew jî sedemek bû. Yanî gelek sedem hebûn hêşt ku ew nokokî çêbibin û nederketina pêşengtîkî ki konibê xetikê di Rojavayê Kurdistanê de bimeşînê ji bo mof û xwestekên gelê Kurd ji hikûmetê Şamê bikê ew jî derneket li pêş. Ji bo wê partî gelek parçebûn çêbûn. Meselen hetanî salê 80 em hatin belkî li şûnê piştî heftê yanî salê heftê bû du partî heta salê 80 belkî bi dehan partî hatin avakirin. Êdî ortak zeîfti pir di nav tevgera kurdî de çêbû û mijûlbûnkî mezin hat çêkirin. Êdî ortak ew baweriya Heta nifşên nû ew baweriya kesin xwendevan zanîngeha de dixwendin êdî bi siyaseta va partiyê di pir û yê ku nakok di nav de hene pir çê nebû. Ji ber vê demê ku Tevgera Azadî li Bakurê Kurdistan 1978 pkk hat avakirin û piştî salê 80 hinek kadroyên pkk derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn li vi derê Wek xwendevanên Kurd yê ku zanîngeh dixwendin yan jî yê ku orta bi va partîna kar dikirin û pişt re qetî bûn li malê dixwe mabûn bê hêvî mabûn ev kesna li dûr hevalên Partiyê Karkerên Kurdistan kom bûn û di demekî kun de jî hejmarekî pir mezin bi Tevgera Azadî ve hatin girêdan û ji bo wê karkî pir mezin hat kirin bi hezaran keç û xortên Rojavayê Kurdistanê tevlî pkk bûn, bi hezaran şehîd bûn. Vê hişt tevgerkî nû, hereketkî nû, vejînkî nû di Rojavayê Kurdistanê de were çêkirin. Yanî him destekdayîn ji bo şoreşa Bakurê Kurdistan û him jî ji bo tevgera siyasî di Rojavayê Kurdistan de li ser du mihwera kar dihat kirin. Ji ber wê li vi derê hewldan hatin çêkirin yanî taybet demê ku Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan li vi derê bû Hewldanin kirin ku ji bo doza kurdî li vi derê govina bavê. Di 1990 de wek hilbijartinê meclisê gel li Sûriyê çêbûn, bawer dikim dora heft keso derbasî parlemana Sûriyê bûn, meclisa gelê Sûriyê bûn. Di heştê û di 1998 de Hewldan hatin çêkirin, partîk bi navê Tecema hat avakirin. Rêber Apo dixwest bi rêya va partiyê mesela doza Kurd li Sûriyê bi awayekî aştiyane bide çareserkirin. Navendê wê partiyê li Şamê jî vebûn, li Helebê jî vebûn. Gelek civîn jî dan lidarxistin. Lê mixabin ew komplo navnetewî ê ku 1998 wê demê li ser Rêber Apo çêbû ji Sûriyê derket, êş diga ew proje bi ser nekeve. Vê rewşê ojot heya ku 2003 Partiya PYD hat avakirin, Partiya Yekîtiya Demokratîk. Bi rastî demê ku me re nirxandin ki çêbike ji bo tevgera Kurdî, partiyê ku hatiye avakirin û û pişt re gelek nakokî û parçebûn çêbû, PYD temsîlê wa xeta berxwedaniyê kir. Ew xeta ku sofî mobî, ew xeta ku xizmetî doza gelê Kurd dikir. Ji ber ku me got hinek ketin xefka rejîmê, hinek bi şoreşa Başûr vatin girêdan. Ji ber wê jî demê ku PYD hat avakirin, yanî ne ji xwe serê hat avakirin. Dewamî û xeta berxwedaniya û tevgera Kurdî di Sûriyê de ê ku bi dehsalan dihat ajotin. Ji bo wê jî Dewleta Sûrî jî, dewleta Tirkiyê jî şerekî pir mezin li hember PYD'ê kirin ji roja damezrandina PYD'ê de. Bi dehan ser endamên meclisa PYD'ê hatin şehîdkirin, di zîndana de hatin şehîdkirin. Ji ber ku tê de dîn wek xeterîkê li ser yanî ji bo çareseriya mesela Kurdî heye. Bi taybet jî piştî PYD'ê di kongra xwe ya çaremîn de proja Rêveberiya Xweser ji bo Çarenûsa mesela Kurdî di Sûriyê de pêşkêş kir. Ew di kijan salê de bû? Di Kongra PYD'ê yê çaremîn 2010, 2010 bû. Zate piştî wê bi çend meha êdî gelê Sûriyê serî hilda li hember rejîma Şamê. Di nav wê serî hildanê de yekemîn partî konî bi xwe bi rêxistin bikira di Rojavayê Kurdistanê de partiya PYD'ê bû ji ber ku projeyekî xwe hebû. Projeya Rêveberiya Xweser hebû, rêxistin di nav gel de hebû. Me dît demê ku roperîna gelê Sûriyê çêbû û êdî ew roperîna wek aştiyane vegerî hat bi çekdarkirin û kesên derve mudaxeleyî Sûriyê kirin. Muarada Sûriyê çêbû, fesolên wê leşkerî çêbûn, dewleta Tirkiyê mudaxele kir. Di dawiyê de jî me dî Di encamê de kesê ku bi navê Şoreşa Sûriyê bond dikirin, tevayî bûn çete li cem dewleta Tirkiyê. Yê ku şoreşa rastî di Sûriyê de pêk anîbû Partiya PYD bû, projeya xwe yî Rêveberiya Xweser û partiyên ku tevlî va projeyê bûne, tevlî projeya Rêveberiya Xweser bûne û cihê xwe di nav de girtine, şoreşa herî rast di Sûriyê de pêk anîn. Niha jî encama wê bêlî ye, yanî piştî deh sal ji Yanî dew du sal in şoreşa nûzdî Tîrmehê hatî çêkirin. Dehe sal in jî sîstema rêveberiya xweser hatî avakirin. Îro jî em gihîştin astekê va sîstema rêveberiya xweserê ku li Bakurê Sûriyê hatî çêkirin bêtirî tultikî ji erdîngariya Sûriyê va sîstemê tê de bi rêve dibe. Peymana civakî hat çêkirin. Êdî komseriya hilbijartina hatin çêkirin. Niha jî em ber vê hilbijartinin şaredariya derin. Ev hilbijartin, hilbijartin cara yekemîn e belkî di di dîroka ne tenê Rojava, Sûrê jî û tevayî herêmê jî. Hilbijartin kî. Rojhilata Navîn tevayî mirov dikare bêje. Niha meselen çend roj ji hilbijartinan re mane. Du Du peymoniyên partiyo ketine vê hilbijartinê. Du peymonî. Çar partî serbixwe ketine vê hilbijartinê. Gelek kesên serbixwe ketine vê hilbijartinina. Ji ber vê jî ji ber ku îrada gelê Bakurê Sûriyê di vê hilbijartinê de derdikeve em dibînin dewleta Tirkiyê jî bi gef û gurnî pir mezin çi serokê MHP'ê bûye Dewlet Baxçelî çi yê AKP'ê bûye Erdogan dibên em ê nehêlibin ev hilbijartina bi ser kevin, em ê mudaxeleyî Sûriyê bikin. Êrişên xwe yê me nîvçe hiştibûn li ser Bakurê Sûriyê em ê ji nû ve dagirkeriyê çêbikin. Çima ev tiştira gî tên kirin? Heya ku hinek gelek dixwazin tenezulata ji rejîma Şamê re jî bikin, ev rejîma ku deh sal in dewleta Tirkiyê şerê wê dike. Niha bonî bonî Serokkomarê Sûriyê dikin, divê werin em hevdu re bi yek bin. Em ji bo ku va sîstema demokratîk di Bakurê Sûriyê de çêdibe em hilweşînin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha em vê pirsê ji we jî bipirsin. Yanê te dî Birêz Esed jî anî ziman gelek guhertin û veguhertin di rewşa Rojavayê Kurdistanê taybet hatine jiyan kirin. Ruxmî ku yanê perçê herî biçûk e tedî her tim girêdana wan, hestê wan li gel birayê xwe yên yê Bakur, yê Rojhilat, yê Başûr bûn jî. Lê hema dîsa mirov dibîne yanê gelek guhertin û veguhertin hene. Mirov eger were di yanê aliyê damezrandina partî Yanê partî te dî gelek parçebûn nav de çêbûn jî lê hema li kêlek wê jî erîniyê wê jî hene. Yanê wîn çawa dibînin vê erîna wîn çawa dibînin rewşa îro ku civaka kurdî li Rojavayê Kurdistanê giştî ye wîn vê yekê çawa dibînin ji bo pêşerojê jî ji bo parastina vê rêveberiya xweseriya demokratîk divê partiyên kurdî li Sûriyê çi bikin? Erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milê wê çi ne? Rastî yanê ev tiştê yanê partiyê damezrandinê partî di Rojava de hinkî bi dereng ket sedemek ji be bî ber ku hêviyê xwe bêtir dabî ku derê beşit din yanê di wê demê de hinkî wek evê ranî ziman yanê bi xwe hinkî çawa bî yanê çandek hatibî çandin hêviyê başûr wek çavekî çûk yanê wek birayê biçûk lê dinirîn tim hêviyê xwe di beşê din de bî heta beşekî jê meztir bi ser keve yanê bik û bibe wek stûnik jê re. Wek piştik xwe pê dê. Lê piştî yanê bi netîceyê yanê dandin standinê tîkerê xwe bi siye yanê bi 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 rêxistinê re bi fikrê re bi ketin re bûn. Gelek tecrûbe jiyan kirin. Tecrûbe vê re se kirin yanê têgihiştin yanê rewş nebûye hewayî çareserî yanê rewşek heye her beşek jê taybetmendîk tê de heye. Bi rastî Kurdistan yek e bes her beşek ji Kurdistanê rewşek tê de heye rejîmek tê de heye Têkelî wê rejîmê bi dewletên bi cîhanê re tê de hene, girêdanê xwe bi dewleta bi tiştekî din tê de heye. Ji ber ku yanê bi wê awayî bî yanê seker tev wê jî yanê tê de serpiya bûn, berdewam bûn. Partiyê tê de tevî yanê hinkî lewazbûn jî tê de hebû lê hewldan jî tê de hebûn. Heya kanîn hinkî yanê çarçoven bigînin hewldana bigînin bigînin hevdu. Mesen di salê 1979 de hewldana yekemîn yanê hat kirin Gi sê partî sereke tê de bigînin yek. Di wê demê de Partiya Pêşverû bû û û Partiya Çep û a me bû, Partiya Kurdî Sûrî di wê demê de hat kirin, tenas kir. Dû re di salê 92 ya de dîsa hewldanin mezintir hatin kirin, tehaluf hat kir di wê de hevbendî Hevbendiya Demokrat a Kurdî di hundir Sûriyê de partî gelkî derbas bûn tê de. Dîsa jî Partiya Çep bû, a Pêşverû bû, El Partî bû, em bûn yanê dû re jî Pêşverû na Pêşverû dû re derbas bû, li dawî Yekîtî jî Wehdê jî derbas bû. Yanê bû şeş heft partî. Belê birêz Mihemed, bibûrîn ji ber ku dema me jî hindik maye em dixwazin demê qezenc bikin. Te dî wek te jî qalê kirî birêz Esed jî qalê kirî Perçebûn hebî yanî hewldanên yekîtiyê hebîn, hewldanên ku xwe bi hêz bikin, xurt bikin ew hat naskirin. Niha divê partiyên kurdî yanî bi erêniyê xwe neyîniyê xwe dikarî çi guhertin û veguhertin di civaka kurdî de pêş bixistana û erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milê wan ji bo parastina vê şoreşê li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Belê ji ber ku em dema me hindik mayî jî. Hewldan in û heya niha jî min got ser piyan e di hewldanê xwe jî berdewam bim. Te nas kir. Yanî tiştê herî sereke ez dibêm tiştê sereke her û tu li ber çav bidê neme serê partîtî tu bixebitê. Her û tu proja bidê ber çavê xwe. Heger te proje jî bi xwe hemî partiya digihînin ev di. Cem te bî proje arta projeyek li hember Derdorê te êriş li ser te rojane ne. Ev êrişê rojane li ser te du proja ne. Proja ke qebûl dike. Te nas kir, teslîm kir. Projeya ke jê berxwedaniyê dike, dixwaze bingehekê ji te re dîne, taybetmendîkê ji te re dîne. Wek mafê te te jî, mafê hemî kela di cîhanê de ne, mafê te jî ye hûnê rolê tê di wê projeyê de bê. Heya tu kanê hev destkeftiyê heta niha di di destpêka şoreşa me nûzî tîrmê de heta niha berxwedanî hatî kirin, destkeftiyê bi dest me de hatîn, haqa avakirinê sazi û dezgeh û tiştê roj rê tê kirin. Bi rastî jî hev tiştê niha, hev gefid niha di vê debê dawî de ji ser me de tê kirin. Yanî meriv wek kevin meriv çavekî çûk lê li vê hilbijartina nenire. Na yanî wek yanî nîşangeh di jiyanê de ê şaristaniyê de belediyat in e. Şaredarî ye. Dewletê herî demokrat ê bingehê xwe ser parlamento dera da. Giraniya xwe li ser Giraniya xwe ser ewê ye. Ye te dî wê demê de wexta Ewropa hinkî li vî yanî bi yanî piştgîra seroketiyê pir nekirin. A ewê kirin ewe di wexta di di menfe de dewleta di menfe de hatiye avakirin Heyder Çîk bi nav wî. Zubêr Heyder. Zubêr Heyder piştgiriya wê kirin ji ber ku di berlemanê Tirkiyê de bî. Yanî her û tiştin hene wek sîsteme di jiyanê de. Dibê em jî li vê derê de heya karin tiştin hene yanî vê nekokî yanî hungurikî li derê hana de yanî em bêlin mala kurdî em wînin ser hev de di xwe li hember dijmin yek biskinin yanî nêlin derfetê nedin dijmin û destkeftiyê xwe em biparêzin û wek ez dibînim yanî bi rastî tiştê herî zehmet û tiştê yanî tê xwestin gelê kurdin yanî gelê kurd temamen tê digîne yanî heya astekê tê gihîşt heger tê negihîştiba te dî ji tinebûnê de xwe gihîşt astê. Yanî destpêkê de dora 140 dewlet piştgiriya vê komê didin çete wek dibên muarade kir rejîm çiqa dewlet li derdorê wê bî jî ê îtîmad li ser vîna xwe û li ser fîdakariya xwe û li ser zanabûna xwe bî gelê me Kurd. Gelê me Kurd jî wek miftayê çareseriyê di Sûrê tev de di her dêrê Rojhilat Ferêt û Rojavayê wê de yanî hin koalîsyon lê dinere hin di vê derê de yalî din jî lê dinere bê Kurda tu çareserî netê dîndin. Ya dibê me re jî berdewam bê di parastinê xwe de bê. Belê baş e. Em ê rin gel Birêz Esad. Birêz Esad ez ê hemûn pirsê ji we jî bipirsim. Ji bo parastina ev destkeftiyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine bi dest xistin ji bo hemî pêkhateyan ji ber ku mijar tedî damezrandina partiya yekemîn a Kurdî ye erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milên partiyên Kurdî taybet ji bo parastina vê şoreşê, ji bo parastina vê destkeftiyan ev wek dibê ev merhele wek we qalê kirî bêguman erdiyek wê heye, zemînek wê heye heta ev gihandine vê qonaxê. Ji vê qonaxê û şûnda divê çi bê kirin? Da ku hîn bihêztir bibe. Rast e, niha em di şerê cîhanê siyemîn de jiyan dikin. Ev çend sal in tevahî herêmê Rojhilata Navîn di nav agir de ye. Di vê şerê cîhanê siyemîn de hêzên hegemonîk dixwazin sîstemekî nû li herêmê bidin avakirin. Tiştê ku ji me tê xwestin wek tevgera kurdî divê ku di nav vê sîstema nû tê avakirin em jî hebin. Em ê bi çi hebin? Ne wek şerê cîhanê yekem û duyem gelê kurd bû qurbanê siyasetê dewletên navnetewî û dewletên herêmî. Navê gelê kurd ji xerîta hat rakirin. Niha em ê bi proja xwe yê demokratîk hebin. Proja netew demokratîk, proja biratiya gelan. Ev proja ku 10 sal in li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê meşandin û bûne nimûne çareserî ji bo Sûriyê. Çimkî di van şerî de niha netew dewlet têk çû. Tevayî Rojhilata Navîn têk çû. Projeya demokratîk bi ser dikeve. Proja projakî bedîl Hot xwestin çêbikim taybet Recep Tayyip Erdogan serkêşiya wê kir, xwest projokê îslamî di bin bandora Îxwan el Muslîmîn de di Sûriyê de jî bide avakirin. Lê mixabin me dît ev yanî ev proje proje Îxwan el Muslîmîn ne ji naka de ev ji roja hatiye avakirin de projokî şûnketiye ev proje bi ser nakeve. Ne li gorî merhelê ye. Dewleta Tirkiye dixwaze Recep Tayyip Erdogan wek xwe sultankî Osmanli bidê nîşandan sîstemekî îslamî di herêmê de bidê avakirin. Ji bo wê mudexeleyê Sûriyê kir. Ema ev proje wî têk çû, hilweşî. Demê ku DAIŞ û Cebhet Nasra derketin. Niha li pîşa dewleta Tirkiyê jî Çima yekemîn armanc di Sûriyê de di Rojavayê Kurdistanê de ku ji bo tecrûba me yê demokratîk hilweşînê. Recep Tayyip Erdogan bi awayekî pir aşkere li ser ragihandinê dibê, dibê em ê Bakurî Sûriyê û Bakurî Iraqê em ê vê sîstema li derê heye têk bibin. Ji bo vê tiştê ku tê xwestin ji tevayî partiyên Kurdî ev destkeftiyên me yê ku çêbûne bi xwîna hezara şehîdan û îro em Him di Sûriyê de, him di herêmê de, him di navnetewî de jî em hatine naskirin. Çimkî li ser axa Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyê yekemîn hêza leşkerî ku DAIŞ ê ku êrîşî cîhanê tev de dikir têk bir, em bûn. Ev peymana ku li hember DAIŞ'ê hatiye avakirin bêtirî 80 dewletî di nav de cihê xwe girtî, em jî beşik ji wê ne. Lê Yekemîn hêz ê ku li ser erdê DAIŞ têk bir, Hêza Sûriye Demokratîk bû, QSD bû. Tu dewlet din bi awayekî leşkerî leşkerên wan di nav de cihê xwe negirtin. Erê belkî destekdayîna teknîk û sîlehê kirin, lojistîk kirin ema QSD li ser erdê ev rêxistina ku tehdîd li ser cîhanê tev de dikir û heya niha jî tehdîda wê heye me têk bir. Ji bo vê him ji alî leşkerî de tevayî Cîhana pêşketî dêndorê me ye. Ji bo vê tevayî partiyên kurdî tê xwestin, ev destkeftiyên me hene, ev projeya Rêveberiya Xweser ku tê meşandin, ji her keskî tê xwestin va projeyê biparêzê, ku di rêya va projeyê re em konibin di va sedsala 21 de doza kurd çareser bikin û ev modela projeya demokratîk ji bo tevayî gelo jî em serkêşiyê wê bikin, pêşkêşî gelên herêmê bikin. Belê, baş e. Birêz Esed bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê em û dawiyê de eger mesajek wiha bê bi boneya damezrandina partiya yekemîn dikarin bêjin. Yanî piştî 67 sal ser damezrandin re çûn divê ku mero ji vê dîrokê tecrûbe bigire. Divê ku tecrûba yekemîn mero bigire ew nokokiyên ku hebûn, ew kesên ku diketin xizmetî dijmina heya niha jî ew xet dewam dike. Divê ku kesên ku ketine xizmetî dewleta Tirkiyê, kesên ku niha di bin sîwana îtîlafê de şerê şoreşa Bokurî Sûriyê dikin, kesên ku niha dibên me Efrîn rizgar kirine, me Serê Koniyê rizgar kirine, mixabin hinek Kurd jî di nav de hene. Divê ku em dersê ku ji va tevgera Kurdî di va ji va dîrokê bigirin, divê ku em yekîtîkî netewî çêbikin, ew yekîtiya ku xizmetî va gelî bike, ne xizmetî dijminên gelê Kurd bike. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed mesaja we yî dawî çi ye bi boneya damezrandina partiya yekemîn? Di vê boneyê de em dibînin yanê bi rastî heger ti kes di xwe de dibînin di xewn û xeyalê xwe de ino ev dijmin ti cara yanî yalîkî ji Kurda ya partîn ji Kurda ya beşekî ji Kurda armanc dike bila ji wê xewnê hişyar bin. Yanê dijmin ji rûyê destpêkê de Ji cihebûnê Kurda de hewaldan heye Kurda qir bikin, bi dawî bikin, tenekirin bidin. Ez dibêm banga min ji hemî kesê welatparêz, ji hemî partî û rêxistin û saziya re bila bi yek dest û yek deng bila bimînin yanî bi hêzekê li hember dijmin bila xwe lewaz nekin û ser destkeftê xwe jî biparêzin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê jew qedir bilind dikin. Bi rastî mijarin wek dibê mijara damezrandina partiya yekemîn mijarekî dîrokî ye. Gelek dem jê re gerek e lê ema dema ji bo me hatiye veqetandin ew jî bi dawî dibe. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê jew qedir bilind dikin. Îro me re bî mêvanê me yekemîn siyasetmedar Mihemed Hemdûş. Birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxanê we yê giranbiha. Spas ji bo we jî. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn Birêz Esed Menan ew jî siyasetmedar û endamê Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê Birêz Esed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxanê we yê giranbiha. Spas ji bo we jî. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye, mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka wê li gorî dilê we bê, ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.